Silav rêz temaşevanên hêja, bultena saet şeşê êvarê ji we re pêşkêş kim, di destpêkê de girîngtirîn sernûçe. Bi helkefta Roja Cîhanî ya Karkeran Serok Mesûd Barzanî peyamek belav kir, tê de pîrozbahî û spasiya wan kir. Serkirdeyê Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê Hisên Îbiş serbest hate berdan. Şandayê Navdewletî ji bo Sûriyê dibêje, şeş nav ji bo Komîteya Destûrî hatine dûrxistin. James Jeffrey şandayê Emerîkî yê taybet ji bo Sûriyê dibêje, Asîtana nikare krîza Sûriyeyê çareser bike. Rêjeya ava bendavên Cizîra Rojavayê Kurdistanê berewerdî bi salên borî de 624 milyon sêcara zêde bûye. Dubare silav. Îro hevdem li gel yekê Gulanê Roja Cîhanî ya Karkeran Serok Mesûd Barzanî peyamek pîrozbahiyê belav kir. Serok Barzanî di peyama pîrozbahiyê de germtirîn pîrozbahî arastayî karkerên Kurdistan û Iraqê û tevahiya cîhanê kir û hêviya jiyaneke bextewer ji wan re xwest. Herwiha Serok Mesûd Barzanî di peyama pîrozbahiyê de spasiya erkê karkeran kir. Grûpên çekdar yên li Efrîna Rojavayê Kurdistanê doh Sêşemê Serkirdeyê Encûmena Niştimanî ya Kurdî Hisên Îbiş serbest berdan. Ew jî piştî heyvekê ji girtina wî. Hisên Îbiş Serokê Encûmena Xwecihî ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Efrînê, herwiha endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ji aliyê polîsên leşkerî û ewlehiya siyasî ku wekû nav lê tê kirin yên ser bi grûpên çekdar ve li Efrînê di 31 ê Adara borî de hatibû girtin û duh paş nîvro serbest hate berdan. Şandayê Navdewletî yê taybet ji bo Sûriyê radigihîne ku şeş nav ji navên civaka sivîl di lîsteya berê ya Komîta Destûrî Sûrî de hatine dûrxistin û divê hemû alî li ser wan li hev bikin da ku komîte were avakirin û rêjeya jinan her wiha têde eşkere dike. Şandiyê Navdewletî yê taybet ji bo Sûriyê radigihîne, şeş nav ji navên civaka sivîl di lîsteya berê ya Komîta Destûra Sûriyê de hatine dûrxistin. Divê hemî alî li ser wan li hev bikin da ku komît were avakirin. Ger Bêdirson şandiyê Navdewletiyê taybet ji bo Sûriyê, roja Sêşemê di civîna Encûmena Ewlekarî ya Navdewletî de ragihand, ji bo avakirina Komîta Destûrî ya Sûriyê hîn şeş nav hene, der barê wan dê şêwir bi hemî aliyan re were kirin, divê hemî alî jî li ser wan li hev bikin. Ajansa Rûsya Lyom li ser zarê Bêdirson eşkere kir, ku ew gihiştine rêkeftinekê bi dûrxistina endamtiya şeş navan ji navê ku civaka sivîl pêşkêş kiribûn di lîsteya Komîta Destûrî ku rêkeftin beriya niha li ser wan hebû û ew ê hewl bidin ku hemî alî li ser hemî endamên Komîta Destûrî ya Sûriyê erê bikin. Pederson her wiha serbar kir ku doseya avakirina Komîta Destûra Sûriyê di pêşiya doseya gera dawiyê ya şêwrên civîna Nûr Sultan de ango Asîtanayê de bû. Ew hewl didin ku rêjeya sîh ji sedî ji endamên Komîta Destûra Sûriyê jin bin. Aliyên Sûriyê bi sponseriya Netewên Yekgirtî û her sê welatên garantor, Rûsya, Tirkiye û Îranê, kar li ser lîsteya her 150 endamên Komîta Destûra Sûriyê ya nû dikin ku biryara avakirina wê di Kongreyê Danûstandinên Niştimaniyê Sûriyê li Sûçiyê de di sihê meha yekê 2018 an de hate dayîn. Li gorî wê biryarê divê Komîta Destûrî ya nû nûnerên rejîma Sûriyê, opozîsyon û civaka sivîl li Sûriyê li xwe bigire. Elî Omer. James Jeffrey şandayê taybet ê Amerîka ji bo Sûriyê ji bo kanala El Hurra ragihand ku Amerîka dibîne ku baştirîn çareserî ji bo krîza Sûriyê kêmkirina destêwerdana leşkerî di krîza Sûriyê de ye û her wiha tekez kir ku grûpên Asîtana tu çareserî ji bo krîza Sûriyê pêşkêş nekirine. Şandeyê taybet ê Amerîka bo Sûriyê dibêje ku heta weke niha danûstandinên Astana tu çareseriyeka rasteqîne bo çareserkirina krîza Sûriyê pêşkêş nekiriye. James Jeffrey şandeyê taybet ê Amerîka ji bo Sûriyê ji bo kanala El Hurra ragihand, Amerîka dibîne ku baştirîn çareserî ji bo krîza Sûriyê kêmkirina destêwerdana leşkerî ye di krîza Sûriyê de û Amerîka di vî barî de serkeftî bûye. Her wiha Jeffrey tekezî li ser gotina Donald Trump Serokê Amerîka kir û got ku proseya siyasî di Sûriyê de pêş ve neçûwe û piştî jinavbirina rêxistina terorîstî ya DAIŞ'ê Amerîka girîngiyê dide pêşketina proseya siyasî û bi cidî kar li ser dike. Şandeyê taybet ê Amerîka bo Sûriyê da zanîn heta weke niha grûpê Astana nikariya rejêma Esad razî bike ku pabendiyê bi biryara navdewletî 2254 bike û ev yek bandoreke nerînî li krîza Sûriyê kiriye. Weke James Jeffrey daye xuyakirin biryara grûpê Astana serdana Cinêv bike û li gel Netewên Yekgirtî çareseriya krîza Sûriyê gotûbêj bike û grûpê Astana wê pêşniyarên nû pêşkêşî Netewên Yekgirtî bike. Her çend e biryar bû doh Sêşemê James Jeffrey şandeyê taybet ê Amerîka ji bo Sûriyê serdana Tirkiye bike û di civînên xwe de li gel berpirsyarên Tirkiye rewşa Sûriyê gotûbêj bike. Lê tu zanyarî di vê derbarê de nehatine eşkerekirin. Weke hatiye zanîn ku piştî Tirkiye James Jeffrey wê serdana Cinêv bike û li Cinêv wê li gel nûnerên Berîtanya, Ferense, Elmanya, Siûdiye, Urdun û Misir bicive û wê pêşeroja Sûriyê li gel wan gotûbêj bike. Jêderan ji îdareya Amerîkî eşkere kirin ku îdareya Donald Trump, Serokê Amerîka dixwaze ji bo çareserkirina krîza Sûriyê beşdariyê bi çend aliyekî bike û hevbeşan dirust bike. Ew jî da ku rêgiriyê li vegera terorê û bihêzbûna hejmûna Îranê bike û proseya siyasî li Sûriyê berev pêş ve bibe. Derbarê çekdarên HSD yên ku PYD beşê sereke jê ne Jeffrey got ku ew hêzeke berf hikûmetê ne an ku bi ser rejîma Esed ve ne. Şandeyê Emrîka yê taybet ji bo Sûriyê James Jeffrey tekez kir ku milîsên Îranê bûne gefek li ser deverê ji ber pêşkêşkirina mûşekên balîstî yên demdirêj û balafirên bê balafirvan û sîstema berevaniyê yên bêhtirî pêwîstiya rejêma Sûriyê ji bo şerê opozisyonê. Jeffrey di hevdîtineke televîzyonî de got ku milîsên Îranê û Îran gefek in li ser Îsraîl û Urdun û Tirkiye û hêzên Amerîka li deverê. Derbarê Rûsyê Jeffrey got ku wan gengeşa hebûna Îranê li Sûriyê li gel Rûsyê kiriye û ew yek girêdayî pêşeroja Sûriyê ye û Moskow baş tê digihê ku helwêstên opozisyona Sûriyê û welatên pêwendîdar û got jî ku ew di hevrêziyeke berdewam de ne li gel Rûsyê di hemû aliyan de û pêşketineke berçav di navbera wan de dirust bûye, lê Rûsyê piştevaniya rejêma Esed dike û rejêma Esed pirsgirêka sereke ye li Sûriyê. Jeffrey berdewam kir û got ku Esed erîniyê li ser nerîna civaka navdewletî derbarê biryara 2254 û daxwazên guhertinê nake. û poşmaniyê derbarî tawanên xwe û bikaranîna kîmawî diyar nake. Derbarî çekdarên HSD yên bi ser PYD'ê ve Jeffrey got ku ew hêzeke berev hikûmetê ne anko bi ser hikûmeta rejêma Esed ve ne û ew wan bi kar tînin ji bo şerê DAIŞ'ê mîna bikaranîna wan ji grûpên siyasî re yên Iraqê ji bo jinavbirina Saddam di wê serdemê de. Çekdarên PYD zarokek 11 salî di pula pêncan ya seretayî li bajarê Dêrikê yê Rojavayê Kurdistanê revand. Keça bi navê Zagros Mihemed Emîn Mêrza ji dayikbûyê sala 2008 ye û beriya sê rojan bê ser û şwên çûye. Piştî lêpirsînê ji aliyê bav û dayik û birayê wê ve çekdarên PYD dan pê dan ku ew ew keçik revandiye û niha jî rê nadin malbata wê ku wê bibînin. Piştî belavbûna vîdeoya Ebûbekir Bexdadî emîrê DAIŞ'ê terorîst Wezareta Derve ya Amerîka got ku şerê terorê ketiye qonaxeke nû de û li aliyekî din jî Amerîka dibêje ku welatên Ewropayê alîkariyê di vegerandina welatiyên xwe yên DAIŞ'ê ku niha li Sûriyeyê ne girtî ne nakin. Piştî belavbûna vîdeoya Ebûbekir Bexdadî emîrê DAIŞ'ê, Wezareta Derve ya Amerîka got ku şerê terorê ketiye qonaxeke nû de. Li aliyekî din jî Amerîka dibêje ku welatên Ewropa alîkariyê di vegerandina welatiyên xwe yên DAIŞ'ê ku niha li Sûriyê girtî ne nakin. Nasan Saylêzê hevrêzkarê karûbarê nehiştina terorê li Wezareta Derve ya Amerîka ragihand, Şerê dijî rêxistina terorîstî ya DAIŞ'ê bi dawî nehatiye, belko ketiye qonaxeke nû de û Washington wê di şerê DAIŞ'ê de li her cihekî berdewam be. Nasan got jî ku hîna DAIŞ jêdera metirsiyê ye li navçeyê û li ser destê rêxistina DAIŞ'ê bêhtir ji 35,000 kes hatine kuştin. Erê girêdayî rêxistina DAIŞ'a terorîst e. Serokê Amerîka Donald Trump jî roja Sêşemê welatên Ewropa bine alîkariyê di vegerandina welatiyên xwe yên girtî li Sûriyê piştî tevlîbûna wan di nava rêzên rêxistina DAIŞ'a terorîst de tometbar kir. Trump ew yek di twîtekê de belav kir û got ku welatên Ewropayê bi yekcarî alîkariyê di vegerandina welatiyên xwe ji çekdarên DAIŞ'ê nakin. Tevî ku vegerandina wan di berjewendiyên welatên Ewropa de ye, ameje kir ku 1800 çekdar ji DAIŞ'ê niha girtîne di şerê dawî de li Baxoza Sûriyê hatine dîlkirin û xwe radestkirin. Hevdemê redkirina welatên Ewropa bi vegerandina wan DAIŞ'iyan û dadgehkirina wan li welatên wan, Washington jî metirsiya xwe ji reva wan ji zindanan dide xuyakirin û daxwazê ji welatê Ewropa dike ku pereyan pêşkêş bikin ta ku navendine baştir û bihêztir ava bikin û eger heye li Iraqê werine avakirin. Di vê derbarê de Ursula von der Leyen, Wezîra Berevaniyê ya Almanya jî li Pentagona Amerîka doseya çarenivîsa çekdarên DAIŞ'ê yên biyanî beriya niha gotobêj kiribû. Di encamê de li gor zanyariyên belav bûne, pirsgirêk li gel Washington dirûst bûn. Beriya niha çekdarên HSD jî bi sedan ji çekdarên DAIŞ'ê yên xudan regeznameyên Iraqî radestî Iraqê kirin bê ku tu dadgeh û siza dan û bi sedan yên biyanî jî radestî hikûmeta Iraqê kirin. Erê li gorî hejmarek medyayên xwecehî û herêmî di riya hin serkirdeyên HSD belav kiribûn, bi dehan ji serkirdeyên DAIŞ'ê yên pilebilind di şerê dawî de ji Baxozê beramberî pereyan derketin û derbasî Iraqê û Tirkiyê bûn. Belê temaşevanên hêja li ser van mijaran niha me mîvandariya Birêz Fêsal Naso endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye kiriye. Dem baş Birêz Fêsal. Birêz em ê ji komîta yan jî ji asîtana de em ê dest pê bikin. Çima gera duwazdan bi ser neket? Sedem çi bûn? Ji bo kongrê asîtana bi rastî ew kongrekî zehftir di warê leşkerî de ye. Berê ku bibe di warekî polîtîkê siyasî de wa de bê kirin yanî. Ji ber vî hewayê jî îro tiştek ku çêdibe zehftir rola kesê opozisyona Sûrî tê de zeîf bê zehftir tê kirin yanî. Dewra rejîma Sûrî û Rûsya zehftir tê geşkirin û xurttir tê kirin. Ji ber vî hewayê jî tim em dibînin çi kongrek çêdibe, tu dibînê beşek ji muarade ji ser axa ciyê ku di bin destê wê de rizgar kiriye jê derdikeve û dikeve destê Rûsya heta niha yani. Baş e. Di vê dema dawiyê de nexasim ev çend rojên borî de gelek gûrbûnek leşkerî li li deverên kêmkirina asta şer li Idlibê û Hemeyê hatin encamdan. Gelo ew nayê wê wateyê ku êdî mijara Idlibê hatiye vekirin da ku doseya Idlibê çareser bibe? Belê, di baweriya min de ew îro sînaryekî nû di hundirê Sûriyê de tê avakirin yanî. Wê heta ji wa bê ku bixwazibin rola bi temametî zehftir ji destê Rûsya de bê û ji bin destê Tirkiyê jî zehftir derkeve heta roja îro Tirkiye roleke wê xurt tê de heye. Îro li gor belkî zanyariyê û li gor tiştê ku xwendina me jê re tiştê em dibînin, belkî îro wek dibêjin nêzîkayiyek di navbera Rûsya û Amerîkana de di vê meselê de heye. Dixwazin dewra Tirkiyê jî zeîf bikin û dewr zehftir bikeve destê Tirkiye û bibûre di Rûsya û Amerîkana de pê re. Ji ber vî hawayî jî dixwazin ew kesê kesê çekdar di hundirûyê Idlibê wana de zehftir rola wan bê zeîfkirin û nemînin di hundirûyê de ku nikaribin rola xwe bi rengekî giştî bistînin. Baş e Komîta Destûrî çima nehatiye avakirin heta niha? Gelo ew maqûl e yanî ew şeş navên ku nakokî li ser hene ew rêgir in ku heta niha komîte nehatiye avakirin? Belê. Ew di wa Kongreya Cinêv de çêbû 150 kes hatine hilbijartin ku ew kes in komîtekî çêkin û ji bo wî destûra Sûrî ava kin. Û çi dewletek, çi hêzek hebe bê sîstem û bê destûr nayê avakirin. Yanî berî her tiştî divê mirovê destûrê ava bike. Ew 150 kes 50 ji kesê opozisyonê bê û 50 jî ji cîma Sûrî bê û 50 jî ji Ji Civaka sivîl hatibû destnîşan kirin. Belê, 150 kes lê bê ew kirin. Bo cihê nakokî di navbera we de rejîma Sûrî xwest nû serokê wê yê rêveberiya we bike, divê ji rejîma Sûrî bê, ji opozisyonê ew tiştê hene nehate qebûlkirin, qebûl nekirin yanî. Ew pênciyê dî jî wek me got ji alê Umul Mutehîde wana bê yanî. Piştî wê jimar kirin em ê hilbijartinekî nû çêkin ser 50 kesî bisekinên. Piştî wê pênc êdî jê danayî ku em ê bikine 45 kes. Kesê pispor pispor bin wana ku bikaribin rê deynin. Heta roja îro ew peymanî di nav dewletê ku rola wa di hundirê Sûriyê de heye bi temametî nekaye li hev û dû nekirine. Bes di baweriya min de wê li hev bikin û bê destûrekî deynin ku pêşeroja ku bê ku bikaribin. Pêşeroja Sûriyê diyar dibe. Baş ez ê berê xwe bidim Rojavayê Kurdistanê destpêşxeriya Fransa ya ku di navbera ENKS û PYD'ê de gihîştiye kîjan qonaxê? Ew di warê ragihandinê de wekî di warê diplomatîk wa de jî danûstandina PYD dihate kirin û me Her tişt daye xuyakirin, me kesê di zindana de me berdane û em menaxek me daye xweş kiriye encûman nayê de. Ji wî ya tê xwestin encûman jî ku bikar bê roleka xwe bileyzêne û ev tiştê ku PYD dibêje heta roja îro li ser erdê di warê praktîkê de nehatiye kirin yanî ew menaxa wek dibêje siyasî nehatiye tehiyekirin. Wekî dî ew dixwazin bêjin ino ino em her tiştî didin xuyakirin bes encûman nayê nayê me re alîkar nake. Em me berê jî gotiye û niha jî me berê sê peyman bi hev re girêdan li Hewlêrê di bin sîwana Serok Mesûd de me li dar xistiye û ji her sê peymana yek jî pêk neanîne û tiştê her sê jî zehftirîn dikete berjewendiyê PYD de neyê encûmanê tevî hewa jî me qebûl kir. Dîsa em dibêjin ino wextê dewletek xweyî giranbûneka wî siyasî hêzek wî hebe ku bibe garantî bide ku danûstandinê bike, li ba me ti nakokî tune em ê danûstandinê em ê bikin yanî. Bes heta roja îro Fransa ana ew gavek di vî meselê de davêje. Di baweriya min de gavekî baş e wextê ku hêza xwe di warê diplomasî de giranbûna xwe bide xuyakirin. Herê serî bes ku ew da min bê wek bê garantiyek ku ew bikar bidê ji ber vî awayê heta niha ew dan û standinê me me PYD re daye û standinê heta niha ew tiştek pêk neaniye yanî. Ya dî em dibêjin ew çawa ji me dixwazin ew dixwazin em bên tabi bin ji wan re ew şîrîkatiyê naxwazin. Ew dixwazin bê va rêveriyek heye, rêveriya xweseriyê heye werin derbasî wê bibin û wek sallallahu barek yanî. Di warê siyasî de, di warê ku mirov berjewendiyê miletê xwe deyne pêşiya çavê xwe û armanca dawî be ji mirov re, mirov vî karê hanê nake. Mirov bes bibûre. Ew eqdek îctîmaî ya ku li dar xistine berî du sala sê sala li dar xistine. Em dixwazin rola me jî tê de be, em şirîk bin tê de. Ew xalê ku hatiye danîn, ew binûdê ku hatiye danîn em tev de Tê de bin eqdek îctîmaî no bi hev re kirin û em şirîk bin di rêveberiyê de. Fransa wê karibe garantiyekê bide? Ez dibêjim Fransiya Fransa dewletek mezin e yanî di û endameke di hevpeymaniya cîhanî de dewletî de û di baweriya min de bi di bin kontrola Amerîkana de bê jî di bin çavdariya Amerîka de jî ew îro Fransa vê dewlê dixwaze. Yê me li ba me hemû hilûl wek dibê em dixwazin kar bikin ji ber îro em dibînin ji me hemû ka tê xwestin miro ezîtiya xwe û partîtiya xwe deyne aliyekî armanca mestirîn li pêşiya me armanca miletê me ye. Em bikaribin îro di vê dema hanê de ku miro bikaribe derkeve ji vê girîza Sûrî qeyrana Sûrî ya ku heşt neh sal derbas bûye Her tişt hatiye wêrankirin ku em bikaribin ev tiştê ku maye di nav destê me de ku em bikaribin pêş bixin û pelekî spî nû bavra derbas Baş e birêz, lihevkirin wê çawa cîbicî bibe û PYD di kiryarên xwe de berdewam e? Wek ku niha di nûçeyên me de jî hatiye ku keça bi tenê 11 salî ye, ev e sê çar roj in hatiye revandin û PYD danpêdan pê kiriye ku Wan ew keçik revandiye, keçika ya ji Dêrikê. Belê, di baweriya min de ev karê wa karekî xirab e. Yanî ev xizmeta mafê miletê Kurd bi temametî nake û ne bi xizmeta wa jî nake, di bi rengekî xirab li li PYD bi xwe divegere. Yanî ew kesê ku bikaribe dixwaze ji daxwaziya xwe herê bibe leşkerek ji cem wa, bibe gerîla li cem wan a, ew tiştekî mafekî wî ye çawa ji xwe re dibîne. Bes ew herin Bi rengekî zorê bînin birevênin, baweriya min de karekî ne dirust e û ne dijiyê xwe de ye jî û bi xirabî li wa bi xwe divegerê. Di vê dema berdewam bike mamosta eger. Li ba me em dibêjin bi wa re rast e ev karê got dikin heta roja îro ew gavek bi ser me ve nehatine. Em dibêjin wextê dewletek, hêzek, dewletek bikaribin garantî bidin yê me em serbest in ku em danûstandinê bi hev re bikin. Di vê dema hestiyar de gelek alozî û hevkêş. Li Rojavayê Kurdistanê derketine. Di vê dema hestiyar de wê çawa destpêşxeriyek weke Fransî wê têkeve xizmeta Kurdan de? Belê ew berjewendiyê va dewleta jî dondurê Sûriyê de îro çêbûne yanî îro gelek dewletên dondurê Sûrî de dixwazin roleke wa tê de hebe. Rûs jimareke yek e, nimre yek wek mirov dikare bêje, Emrîka, Tirkiye, Îran ev dewletê hanê mestirîn in îro heta niha ew berjewendiyê wan negihîştine hevûdû. Nakokî nin bi xwe di navbera wan de heye. Îro yê ku zehftir dikin nêzîkê xwe de di tişt nade, di xal nade, digihîjne hev belkî Emerîkan û Rûs in. Dixwazin ji aliyekî ji dextê jî li Tirka bikin wê di baweriya min de ev tiştê ku îro dixwazin xala mezin û li pêşiya me ew ciyê aramî cografî ku bixwazin ava bikin ya ku dibêjin wek ew dibêjin şerqê Furatê 32 kîlometr bi firehbûn û Dor 200 kîlometr, 250 kîlometr li ser dirêjbûna wê nayê. Ava pêşî ku ev herê serî wekî dît baweriya min de em dikarin bêjin sedî 70 80 ji ber girîza me û qeyrana dondroyê Sûriyê de belkî dikevê rewşa dawî de ye. Baş e. Pirsa min li ser ya şerê DAIŞ'ê ye ku di vê dema dawiyê de hate ragihandin ku DAIŞ'ê hatiye jinavbirin. Lê beriya çend rojan Ebûbekir Bexdadî di parçevîdeoyekê de derket. Gelo peyama We li gor şiroveya te ya siyasî peyama Bexdadî çi bû? Di vê dema dawiyê de piştî pênc salan derdikeve. Belê be ew DAIŞ dixwaze bide xuyakirin ino ez hêja heme yanî tev ino wek dibêje di warê leşkerî de û di warê siyasî de û di warê civakî de bi temametî mirov dikare sedî bêje 80 şikestiye. Ew dixwaze îro bide xuyakirin ji wa kesê dostê wî û yê alîkariyayî em hêja hene yanî. Di baweriya min de jî ez dibêjim ew dewletê hanê naxwazin DAIŞ xilas bibe. Wê her bihêlin ku bikaribin kengê wan bixwazin ji xwe re wek bi kar bînin yanî. Wek tê gotin em dikarin bêjin ew kesên patoxwer in murtezeq in di bin dirajina sîlahê her dewletê ku pera didê wan di vê meseleyê de dikin. Ewa jî sîtarek ebayek ji xwe re bi navê misilmantiyê daniye û di ber wî we de kar dikin. Ya di dua di vê rojhilata navî de bi temametî şikestin. Yanî mirov dikare bêje wek me got 80% belkî şikestibê. Îro dibê wê DAIŞ wek ew dibê dewla îslamî wê fereh bibê û bibê bê li Yabanê û li Sînê û li filan bêvan. Wek me got baweriya min de eskerên, leşkerin di bin kontrola Kesê ku wan ji xwe re bi kar tînin Amerîka ye, heke Tirkiye ye, heke Rûs in bi pera kar tînin. Ji ber vî awayê em dibînin di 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 dema dawî de wextê li Baxoz li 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 Dêrezorê çêbû hemû hatine girtin û di di warekî cografî teng de yanî. Gelek ji wa Tirka ew kişandin yê bi xwe. Ew kes in ku xizmeta Tirka dikirin. Hinek jê Sûriye ew birin, hinek jê Iraqîya ew birin, hinek jê Sûriya ew birin. Yanî ew DAIŞ çêkirina muxaberata ye. Çêkirina ecîzê îstixbaratê yê cîhanî bi temametî ye. Her yekê dixwazin yê ku bava girêdayê wan bîn, dema ku bixwazin dîsa wa îstixdam bikin ji cihekî Yanî li gor axaftina te eger heye ku rêxistinek din Bi navekî din, bi şêweyekî din were ragihandin. Çêdibe, dikarin ne bikin navê DAIŞ, kirasekî dî li wa bikin, ebayekî dî li wa bikin, bes karê wa û xebata wa û meciyê wa û nerînê wa ew in. Wek got çawa ku em zanin bibûre eno DAIŞ em dikarin bêjin gotin Qaîde nemaye ev perçek e ew beşek e ji Qaîde hatin navekî dî li xwe kirine. Baş e pirsa dawî ew e birêz Fêsal ku hûn wek PDKS'ê beşê sereke ne ji ENKS'ê ji bo qonaxa nû We xwe amade kiriye gelo? Belê em jê re ji em bi kar dikin bi rastî jî di heke diwarê rêxistinî de bê jî heke diwarê polîtîkê de bê jî danûstandina me bi hemû wîzaretê derva yê cîhanî mirov dikare bêjê heye yanî. Heke li Washington bê heke li London bê heke li Parîsê bê danûstandinê me di vî warî de em dîsa em amade ne heta roja vê de bê jî Em arîkar in, em bikaribin ew cihê aramiya ku niha tê xwestin ku bê lidarxistin û di warê destûrê de jî roleka me bi temametî tê de hebe ku em di warê yasayî de di hundirûyê Sûriyê de em ne welatiyê dereca di duwa sisiya ne, em welatiyê din di hundirûyê Sûriyê de bin, em şirîk bin di biryara siyasî de û civakî de di hundirûyê Sûrî de. Di hemû alî de ye. Baş. Fêsal Naso, endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye PDKS'ê, gelek spas ji bo beşdariya te. Spas ji bo te jî. Artêşa Tirkiyeyê bombebarankirina jimareyek bingeh û baregehên Partiya Karkerên Kurdistanê PKK li ser sînorê di navbera Başûr û Bakurê Kurdistanê de ragihandiye. Wezareta Berevaniya Tirkiyê di daxuyaniyekê de ragihand ku balafirên şer yên Tirkiyê baregehên çekdarên PKK'ê yên ku dikevine navçeyên Gara, Xwakork, Avaşîn bombebaran kirin. Her wiha Wezareta Berevaniya Tirkiyê got, balafirên şer yên Tirkiyê bingeh û embarên çek û teqemeniyan yên çekdarên PKK'ê li wan navçeyên navborî kirine armanc. Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî ragihand ku çekdarên PKK'ê berpirsyarê Ofîsa Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî li Şengalê desteser kirin û bi sedema PKK'ê êdî Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî nikare alîkariyan bigihîne Şengalê. Di berdewamiya encamdana binpêkirinan de çekdarên PKK'ê li Şingalê êrîşî karmendên Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî kirin û hejmarek karmend û berpirsyarê Ofîsa Şingalê ya Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî desteser kirin. Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî ragihand ku çekdarên PKK'ê berpirsyarê Ofîsa Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî li Şingalê desteser kirin û bi sedema PKK'ê êdî Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî nikare alîkariyan bigihîne Şingalê. Di daxuyaniyekê de Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî belav kir ku li rêkefta 28 ê heyva çaran 2019 û di dema pêşkêşkirina alîkariyan ji bo xelkê Şingalê ji aliyê Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî ve çekdarên pkk êrîş kirine ser karmend û berpirsyarên Ofîsa Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî û ew desteser kirin û zîndan kirin. Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî da zanîn ku bi sedema pkk êdî Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî nikare alîkariyan pêşkêşî xelkê Şingalê bike û ji ber hilsûkewta çekdarên pkk ku bi tundî li dijî xelkê Şingalê û rêxistinên biyanî teamulê dike, êdî rêxistinên biyanî naxwazin biçine Şingalê ji ber jiyana karmendên wan dikeve ber metirsiyê de. Di daxuyaniya xwe de Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî daxwaz ji hikûmeta Iraqê û Netewên Yekgirtî û hêzên hevpeymanan kir û rêxistinên mirovî li cîhanê kir rê nedine grûpên çekdar ku Şingalê bikine qadeya milmilaniyan ji ber xelkê sivîlê Şingalê pêwîstiya wan bi alîkarî û baştirkirina rewşa jiyanê heye û bajarê Şingalê pêwîstiya wî bi dubare avakirinê heye. Duh xebatkar Hecî Bîlal ku bi xalo tê naskirin li bajarê xwe Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê bi xak hate spartin. Jiyana Hecî Bîlal di vê raportê de. Ez dixwazim hemû xort û zar û keçikê hindir malan gî miseqef bin. Miseqef bin, bixwînin. Bixwînin. Kesayetiya navdar xebatkar Hacî Bîlal ku bi xalû tê naskirin, yek ji stûnên xebata kurdî ye. Ji salên ciwantiya xwe tevlî tevgera kurdî bûye û pencemûra xwe bi tekoşîna xwe di nava bizava Kurdistanî de îmze kiriye û hêştiye. Xalo di sala 1948 an de ji dayik bûye. Xelkê herêma Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê ye. Di salên şêstî de tevlî tevgera kurdî li hundirî welêt bû û kar û xebata xwe bi dilsozî û wefedarî berdewam kir. Hacî Bîlal di sala 1967 an de tevlî Partiya Çapa Kurdî bû û di sala 1980 de tevlî Hevgirtina Gel bû. Her wiha di sala 2005 an de bû endamek di Partiya Azadî de. Piştre wekû endamê Komîta Herêmî di Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya PDKS'ê cihê xwe girt û tekoşîna xwe berdewam kir. Navborî ji ber rewşa aborî nikarî xwendina xwe berdewam bike. Lê bi rewişt û sinc û prensîpên xwe di civaka kurdî de navdar bû. Xalo piştî têkçûna rewşa wî tenduristî ji bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê di 28 ê mehê de ji bo nexweşxaneya Şar ya Hewlêrê hate veguhestin. Lê ji ber nexweşiya xwe piştî rojekê anku di 29 ê Nîsana sala 2019 an di heman nexweşxaneyê de çû ber dilovaniya Xwedê û koça xwe ya dawî kir. Bi beşdariyeke mezin ji serkirdeyên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya PDKS'ê û Encûmena Niştîmanî ya Kurdî ENKS'ê û herwiha penaberên Rojavayê Kurdistanê, termê xebatkar Hacî Bîlal ji bo Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê hate veguhestin û li wê derê bi beşdariyeke mezin ji xelkê Kobanê bi xak hate spartin. Rêxistina Domîz ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye doh Sêşemê ahanga derçûna hejmarek xolên rewşenbîrî yên ku ji aliyê rêxistina navborî û bi serpereştiya Komîta Rewşenbîrî hatibûn vekirin li hola Şehîd Nasredîn Berhek li ofîsa PDKS'ê hate lidarxistin. Partiya me em nav de dişixulin. Navê Kurd çi kesekê ku hebê nêzîkî me bê, nêzîkî vê rêbaza hemî bê, tiştek ku ji me werê em bidine dest wana û em wan fêr bikin di her tiştekê ku heye. Em îro hazir in vê dê li ser derçûna sê dewreya yek jê ya zimanê kurdî, fêrbûna zimanê kurdî asta destpêkê ya duwê korsê zimanê îngilîzî astê yekê her wiha me dewrek ya pêşkêşkariyê ya Urefa derçûa îroj bo vê yekê em me ev aheng li dar xistiye bona va her sê dewra derçûna va her sê dewra rastî jî taybetî wek tu bêjî ya herî balkêş ya zimanê kurdî destpêka berbanga dîrokê de zimanê me tê qedexekirin ji layê zordar û dewletên ku Kurdistan dagîr kirine. Nefş bi nefş ev ziman paristin heta weke ev roje me dît weke rêxistina me ya Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya Rêxistina Domîz weke erkekî li ser milê me ku em karibin hewl bidin em miletê xwe fêrî zimanê Kurdî bikin. Ez jî qutabiyekî ji va dewra Kurdî, zimanê Kurdî em gelkî kêfxweş in vê ahengaha ji bo me û em gelkî spasiya Hizbê Partî Demokratî Kurdistanî dikin û mamosteyê arîkar mamosteyê me Staz Vanêz bî û em gelekî xêrhatina û hemiya dikin. Em daxwaz dikin ino hemî qutabiyê me û hemî kes û karê me yê Kurdî ino fêrî vî zimanî bin, zimanê dayîk ye. Bi rastî tiştekî gelekî baş e, gelekî pêwîstiya me bi wê tiştê heye de em fêrî gelek şew ya zimanê Kurdî zimanê zikmakî ye. Ew pêwîst e em hemî pê bizanin. Ji ber heger mirov nizanibê zimanê xwe bê nasname. Ew tiştekî gelekî giring e. Me bire serî elhemdullah bi serpiriştiya Komîteya Çandî ya Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya Rêxistina Domîz û dom newê de şiya pêşkêşkara rastî tiştekî gelekî baş bû. Ez yek ji wa kesa bûm ez tê de amade bûm. Hevrokê hazir bûm li vê derê wek pişikdar bûme di pola pêşkêşkara ahinga de û me xilas kir elhemdullah berhevî û elhemdullah gelekî dîn jî li gel me derbas bûn gelek baş bûn mamostayê me rastî em pêdivî van xola bûn û bo me vekirin. Ez wekî bi navê xwe spasiya mamostayê xwe dikem, ew ê em fêr kirî û rastî tiştek gelek gelek baş bû bo me kir û wek ne ba bû bi rastî niha me ev şixule nedikir wek pêşkêşkara ahenga. Îro mayîneke çandî li bajarê Minbicê ku li jêr kontrola çekdarên Sûriya Demokratîk in ku çekdarên PYD beşê sereke jê ne, teqiya û ziyan manî û cadî û canî hatin encamdan. Îro mayîneke çandî li bajarê Minbicê ku li jêr kontrola çekdarên Sûriyaya Demokratîk ku çekdarên PYD beşê sereke ne jê teqiya û ziyan madî û canî encamdan. Li gorî jêderna xocehî ku sibeha îro mayîneke çandî li dergehê başûr yê Minbicê li nîzîkî Filkeya El Midfa teqiya û di encam de du jinên sivîl birîndar bûn û ji bo nexweşxaneyê hatin veguhestin. Di dema borî de jî du teqîn li bajarê Minbicê rû dan. Roja 22 meha borî teqînek li taxa Xezawna ya başûrê bajarê Minbic bi riya matorsîlkekê li nîzîkê embera bi navê Kraş rû da û di encam de ziyanên madî mezin ketin û tu ziyanên canî rû nedane. Şeva 21 ê heman mehê demjimêr 8:10 xulek kesekî nenas bombeyek avête nava embarekî xwarinê li nêzîkî filkeya El Sefîne ya nava bajarê Menbicê û di encam de ziyanek madî gihişt wê cihî û ziyan tenê madî bûn. Li bajarê Minbicê navbera dem û demekî de teqîn rû didin ku beriya demekî hejmarek leşkerên Amerîkî jî di encama teqînekî de li nava Minbicê jiyana xwe ji dest dan. Li bajarê Minbic li nêzîkî hêla di navbera çekdarên Sûriyaya Demokratîk û çekdarên Mirtala Furatê ji aliyekî ve û çekdarên rejîmê ji aliyekî din ve û li aliyekî din Tirkiye û Amerîka ragihandibûn ku wan li ser pêşeroja devera Minbicê li hev kirine û nexşerêyek danîne ku li gorî wê lihevkirinê. Dive hemû çekdarên PYD'ê ji wê navçeyê werin derxistin. Îsal ava bendavê navçeya Cizîra Rojavayê Kurdistanê 624 milyon mitir sêcarî bi berwerdî bi salên borî ve zêde bûye. Ew jî ji ber barîna barana bihêz. Li gor rêveberiya jêderên av ya rejîmê li Hesekê ku niha li tevahiya bendavên navçeya Cizîra Rojavayê Kurdistanê 728 milyon mitir sêcarî av heye. Ku di sala borî de heman demê de tenê 104 milyon mitir sêcare av li wan bendavan hebû. Li navçeya Cizîrê deh bendav hene, pênc ji wan bendavan li navçeya Dêrikê ne û îsal ji ber rêjeya bilind ya barîna baranê ew bendav bi temamî hatine tejîkirin. Roja yekê Gulanê roja karkaran e û ew roj li seranserê cîhanê her sal tê vejandin. Wate û dîroka roja karkeran di vê raportê de. Cejna karkeran yan jî roja karkeran ya cîhanê. Di her roja yekê meha Gulanê de ji her salekê welatiyên cîhanê weke rêzgirtin wê rojê vedijînin û ahengan li dar dixin û karkerê di hemî waran de di wê rojê de karê xwe radiwestînin. Roja yekê Gulan weke sunbulekê ye ji xebata karkeran re ji bo bidestxistina mafên xwe. Di sala 1886 an de li bajarê Chicago yê Amerîkî raperîneke mezin û berfereh ji aliyê karkeran ve hate lidarxistin. Ew jî ji ber sitemkarî û pawankariya ku li ser karkeran dihate kirin ku di wê demê de karkeran ji 14 heta 16 demjimêran beramber kujmek pereyên kêm kar dikirin. Û ew yek bû sedema sereke ku karker karê xwe rawestînin û çalakiyan li dar bixin ta ku xwe ji sitemî û pawenkariya reismalîn Amerîkî azad bikin û daxwaza kêmkirina dema kar ji bo heşt demjimêran kirin. Yekemîn îdraba karkeran li ser asta niştîmanî di dîroka Amerîka de di sala 1877 an de bû ku bi sedan karker derketin kolanan û banga jiyaneke xweş û bê pawankarî kirin û piştî wê îdrabê hikûmeta Amerîka biryarek derbarî kêmkirina demjimêrên kar ji bo heşt saetan derxist lê belê ew biryar ji aliyê reismaliyan ve nehate cîbicîkirin. Di paşîna sala 1884 an de heşt sendîkeyên Kenedî û Amerîkî li bajarê Chicago civiyan û biryar dan ku di yekê Gulana sala 1086 an de mangirtineke giştî li dar bixin ta ku reismaliyan neçar bikin ku pabendî bi biryara Amerîka derbarê kêmkirina demjimêrên kar ji bo heşt saetan bikin. Û di wê rojê de 350,000 karker li bêhtir ji 20,000 kargehên Amerîkî karê xwe rawestandin û derketin xwepêşandanan. Ji aliyê xwe ve hikûmeta Amerîka hewl da ku wê xwepêşandanê bi zorê ji hev bixîne û ew yek bû sedem ku karker li seranserê cîhanê gerefan encam bidin û piştre hikûmeta Amerîka û reismalî neçar bûn ku biryara kar ji bo heşt demjimêran cîbicî bikin. Di tîrmeha sala 1889 de Kongerê Perlemantoyên Îştirakiya Navdewletî li Parîsê hate lidarxistin û di wî kongerî de biryar hate standin ku roja yekê Gulanê ji her sal bibe roja karkeran û di vê rojê de ji sala 1890 de karker li Amerîka û Ewropa xwepêşandan weke vejandin bi serkeftina xebata karkeran birêva birin ku ev roj roja yekê Gulan bibe rojek ji hemî karkeran re li seranserê cîhanê. Rêxistina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye wê her du rojên rojnamegeriya Kurdî û roja karkerên cîhanê vejîne. Rêxistina partiyê li Libnanê bang li revenda Kurdî li welatê Libnanê kir ku roja pêncê meha pêncan li havîngeha Celset Nebe li ser robarê Îbrahîm kom bibin ji bo vejandina her du rojan. Ahengên partiyê wê roja yekşemê demijmêr dehê sibê dest pê bike û dê di wê ahengê de hejmarek ji komên hunerî û folklorî herwiha hunermendên Kurd werin xelatkirin ku beşdarî di vejandina ahengên cejna Newrozê û boneyên netewî de kiribûn. Li gor ragihandina rêxistina partî li Libnanê wê pasên ahengên ji bajarê Libnanê mîna Beyrûtê, Neb'a, başûrê Libnanê Edlûn, Eqîba û herwiha li Biqaê jî li navçeya Bir Ilyas û Mefreqa Nîha û Qub Ilyas û Terablus wê derkevin. Keçeke Kurd xelka Efrîna Rojavayê Kurdistanê di warê hunera sînemayî de bûye behremend. û di gelek filmên sînemayî de beşdar kiriye. Nûr Şêx Omer di rêya make-upê re di karê fêlebaziya sînemayî de ku bi erebî bi Xuda el-Sînemayê tê naskirin dike û di filmên kurdî û erebî û almanî de beşdar kiriye. Nûr Şêx Omer ji navçeya Şiyê ye û ji dayikbûyê sala 2000 ye, herwiha derçûyê Peymangeha Hunerî beşê make-upa sînemayî ye û ji sala 2015 an de bi malbata xwe re ji Sûriyê derketiye û niha li Almanya dimîne. Wezîra Berevaniya Fransa eşkere kir ku Fransa lêkolînê li vîdeoya Ebûbekir Bexdadî emîrê rêxistina terorîst ya DAIŞ'ê dike. Florence Parly Wezîra Berevaniya Fransa di twîtekê de ragihand ku ewlekariya Fransa di lêkolînê de derbarê rastiya vîdeoya Ebûbekir Bexdadî de berdewam in û eger ew vîdeo rast derkeve wê demê şiroveyên nû têne kirin. Herwiha Parly got vîdeoya Bexdadî cihê girîngpêdanê ye li cem Fransa ji ber tê wê wateyê ku hîn rêxistina terorîst ya DAIŞ'ê nehatiye jinavbirin. Çekdarên rejîma Esed çek û hêzên xwe li nêzîkî Idlibê bêhtir dikin û amadekarî ji bo derbasbûna devera bê çek an ku devera kêmkirina asta şer têne kirin. Ji derna xwecehî Sûrî nîzîk ji rejîmê dane xuyanî ku çekdarên rejîma Esed çek û hêzên xwe li nêzîkî Idlibê bêhtir dike û amadekarî ji bo derbasbûna devera bê çek tê kirin. Rojnameya El Weten ya Sûrî ya nêzîk ji rejîma Esed da zanîn ku çekdarên rejîma Esed çek û hêzên xwe li başûrê gundewarê Idlibê û li bakurê Hemayê bêhtir dike û li gorî hin raportan amadekarî ji bo derbasbûna devera bêçek li Idlibê tê kirin. Jêdereke mîdyayî ji El Weten re eşkere kir ku niha şer di navbera Beriya Nusra û rejîma Esed de li bajarokê Silheb û Mehredê li gundewarê Hemayê heye û di encam de welatiyek birîndar bû û ziyan gihiştiye malên welatiyan. Rojnameya El Weten tekez kir ku roja Sêşemê rojeke bi xwîn bû ji beriya El Nusra û hevpeymanên wê re ku di encama êrîşên asmanî û top û moşekan de piştî binpêkirina wê ji rêkeftina Idlibê re rastî ziyanên mirovî yê mezin hatin. Malpera Re'î El Yewm ya Urdunî di vê derbarê de li ser zarê jêderna xwecehî kombûna hêzên rejîmê li derdora Idlibê tekez kir û got ku çekdarên Esed di şandina çekdar û çepilxaneyê ji bo wan deverên navborî de berdewam in û li gorî hin jêderên din ji nêzîk ve proseyê dişopînin, amadekarî ji bo êrîşeke berfireh ji bo kontrolkirina devera bêçek li Idlibê ji aliyê rejîma Esed ve hatiye kirin. Li gorî heman jêderê, metirsiya rejîmê û Rûsyê ji ragihandina sînaryoyeke girêdayî êrîşeke kîmawî heye û eger heye grûpên çekdar li Idlibê di nêzîktirîn dem de bi kar bînin da ku wê proseya leşkerî li ser xwe rawestînin û careka din kaxizan li nav hev bixin. Û li gorî hin zanyariyan hatine eşkerekirin, grûpên çekdar madeyên jehrkirî ji hin devera vediguhêzin cihine din û eger heye heman grûp êrîşeke kîmawî encam bidin da ku rejîmê pê tometbar bikin û di encamê de êrîşên asmanî û tevgera leşkerî li ser zemiyên li dijî xwe rawestînin. Belê temaşevan hêja bi vî awayî em gihiştin dawiya bultena xwe dubare ser nûçe em ê bîra we bînin. Bi helkefta Roja Cîhanî ya Karkeran Serok Mesûd Barzanî peyamek belav kir, tê de pîrozbahî û spasiya wan kir. Serkirdeyê Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê Hisên Îbiş serbest hate berdan. Şandayê Navdewletî ji bo Sûriyê dibêje, şeş nav ji bo Komîteya Destûrî hatine dûrxistin. James Jeffrey şandayê Emerîkî yê taybet ji bo Sûriyê dibêje, Asîtana nikare krîza Sûriyeyê çareser bike. Rêjeya ava bendavên Cizîra Rojavayê Kurdistanê berewerdî bi salên borî de 624 milyon sêcara zêde bûye. Her şad û bextewar bin.